Temaşevan lêja di vê beşa me ya sohbetê de em ê behsa metbeqa kurdî em ê bikin. Ya rast di edebiyata klasîk ya kurdî de heya niha tiştekî ku em dizanin kitêbek heye hatiye nivîsandinê. Ev kitêb jî li ser xwarinên kurdî hatiye nivîsandin. Îro jî em ê behsa Wê kitêbê, navaroka wê, nivîskarê wê kitêbê em ê bikin. Kesên ku niha li me temaşe dikin, ka gelo bav û bapîrên me di sedsala nozdemîn de çi nivîsandine, tarîfên xwarinên kurdî ka çawa kirine gelo? Em bi meraqdar in bêguman ez ser vê meselê. Ez bawer im hûn ê jî bi meraq li me temaşe bikin. Kesê ku li ser mijara me pirseka wî hebe, Facebook û Twitter û Instagram û xeta me ya WhatsAppê vekiriye. Di nava programê de li gel vê mijara me, vê qoniya me ez ê mesajên we jî, peyamên we jî ez ê bixwînim. Ew kitêb di destê me de ye, beyana xwarin û zewqên wan bi wek bêjin amadekariya Mela Birhanê Tarînî hate kirinê. Nivîskarê vê kitêbê, amadekariya vê kitêbê jî ê ku kiriye Mela Birhan jî niha li studyoyê hazir e, amade ye. Em xêrhatinekî bikin. Ez benî tu bi xêr hatî. Sax bin, ser çava, ser çava hatî. Kekê Ezîz tu her hebe. Mala te ava be. Mala Birhan temaşevan nêja beriya vê xebatê, beriya xebata em bêjin ya Mala Muhyedînê Hênî ya xwarinan, zewqên wan. Kitêbeka din jî hazir kiribû, Tibba Mala Mehmûdê Erwasî ku me bernameyek me li ser vê yekê me çêkir. Mihemed Qutub ku ew jî tibbeka balkêş Ya rast, mamoste Mala Birhanê Tarîn ji xwe ser mijarên balkêş hez dike ku bixebite û zêdetir jî li du wan diçe. Mijarên wî jî kitêbên wisa biçûçik lê gelekî girîng û gewre ye. Em dikarin bêjin. Ez benî dîsa dubare ser sera ser çava re hatî. Gelek memnûn im. Beyana xwarinin û zewqên wan. Mala wek bêjin Şêx Mihyedînê Hênî. Ez benî me nava Beriya programê jî me xeber da. Min got gelo ev yekemîn yanî cara sefte hatiye nivîsandinê ser xwarina zewqên wan. Ya rast heya niha kitêbeke ku meriv xwarina çawa çêke ew ke tiştên modern me dîtibû. Bi şiklî hene. Lê bi aweya helbestkî, bi aweya edebiyatekî, şêwazekî, tarzek bikeve navê û ev kitêb di demsala xwe de, di wextê xwe de bibe çavkaniyeke di wê heyamê de bibe xwarina Ya rast min min ti çavkaniya nedîtibû. Lê piştî ku min lêkolîn kir û vir de di dema Osmaniyan de hinek di çavkaniyên edebiyata Farisan de hinek kêm be jî cihê xwe girtiye. Kêm be jî û yekemîn be jî û cara dawî be jî kitêbeka me jî heye elhemdulillah. Qîmet û pîroz e. Qîmet û pîroz e. Ez benî min hinek çavê xwe li vê kitêbê gerande heqeten jî metbexeka me ya dewlemend xuya dike. Rast. Şêx Mehyedînê hênî gelo nizanim em jê re dibêjin şêx, ji xeynî vê eceba bala wî hebû li ser xwarinên mitbexê kurdî an meraqeka wî hebû an bav û bapîrên wî di vê ewkê de kê gelo Mehyedînê hênî em ji wir dest pê bikin dûra em xwe berdin hûrguliyên pirtûkê ez bênî. Belê. Ji xwe her wekê we kerem kir kekê Ezîz rast e Şêx Mihyedînê Hênî alimekî medreseyên şerqê ye. Şerqê Anadoliyayê. Alimekî Kurda ye. Alimekî ehlê tesewufê zanayekî te goê bi şêxîtiyê û bi tesewufê emir kiriye. Lawê Şêx Ehmedê Karazî ye. Lawê Şêx Ehmedê Karazî, Şêx Ehmedê Karazî ew jî xelîfê Mewlana Xalidê Şarezorî ye. Ya jî Mewlana Xalidê Kurdî ku em dibêjin lawê wî ye. Yanî ev Şêx Muhêdîn bi me wiha dide fêmkirin, dide zanîn. Yanî medreseyên me yê şerqê, medreseyên me him dîn, him diyanet, hîm xelq, him xaliq, him zahirî, him menewî xwedî li vê erdnîgariyê derketine. Berhema wî pêşber li ber çava ev berhema ku em jê dibêjin sîmatî ye. Ev berhem e. Şêx Muhyedînê Hênî di sedsala nozdemîn de, heta anha jî tam sala çêbûna wî û wefata wî em nizanin. Bes mizgîniyek heye ji te re bêjim, me kêla mezelê wî dît li Hêneyê. Dema min ev kitêb amade dikir, ez li dû çîroka meseleyê ketim, Şêx Muhyedîn kî yê, bi çi hawî yê, ne bi nivîskî, ne bi destkî, ne bi tu tiştî, tu agahî, melûmat bi destê min neket. Ez rabûm, min çend roj îzin xwest de ji karê xwe berda karê xwe yê fermî, ez dû çîroka vî zatê şexsê mubarek ketim. Li Hêne, li Karaz, li Licê, Ba îxtiyara, ban waiza, ban melaya, ban hinek kesên zana ji malbata wan. Lewra malbatek gelek berfireh e. Ez dû wan ketim. Rabû Şêx Mihêdîn kî yê, însanekî bi çawa wî kesî melûmat pir nizanîbû. Di heqê bavî wî baş tişta zanin. Şêx Ehmedê Karazî kitêbek di Mu'cemil Muellifîn bawerim Tebeqatul Muellifîn di wir de behsa bavî wî tê kirin. Şexsekî çawa yê li ku çi eslê wî ji Mêrdînê yê. Ji Şeriyê te ye wisa. Eslê wî belê evî zatanê ji wê derê bavê wî li Midyatê melatî kirî li nêzî Batmanê keriyê li wê derê li Giresîra jî kirî herî dawî çûni Karazê ji Karazê çûyê hêne. Em tenê zanê lawê Şêx Mihyedînî pêncemîn in, lawê Şêx Ehmedê pêncemîn in. Sala ji dayikbûna wî û sala wefata wî em nizanin. Me kêla wî dîtî, kêla wî jî nêvî di binê erdê de bû. Bi xêr di demek nêz de dinya yanî ew qeşa hewa xweş bibin, em ê her wê kêlê em ê tam vekin û em ê xweşik bixwîn bikin û çe îhtîmalek mezin ew ê navê him mexlesa wî û him jî tarîxa wefata wî tê hebe. Li kêleka bavê xwe hatiye û Li kêleka xwe ana te dî qubeya li hêne çawa çi xwe te dî qubeya Şêx Ehmed meşhûr e. Belê belê. Şêx Ehmed û malbata wî xelîfên wî xwe tev li wê derê medfûn in. Ev jî ji derve hiştin in. Heta ana malbata wî ji xwe nizanbû. Yanî gelek caran xwe min ji malbatê wan pirsî, digot em zanin Şêx Muhyeddîn heye lê bes em nizanin berhemek wî heye, em nizanin çawa ye. Bes lawê Şêx Heybet, Mela Ehmed, anha li Anatoliya Navîn bi xwe dijî, hînê sax e. Şêx Heybet jî neviyê Şêx Muhyeddîn e. Bi şiklê nesebî ez te re bêjim. Mela Ehmed sax e. Bi riya telefonê ez gihaştimê, kesekî alim e, mişextiyê bal Anatoliya bûye, wî ji min got rast e, got kalikê wî ye. Got kalikekî me yê wiha şair, zana hebûye, bes berhemê wî tev wenda bûye û şewitîye, xelqê birîye haya me jê tune ye. Yanî ana ji xeynê vê berhemê, berhemê dî jî wê çaxê hene. Berhemek wî ez gihaştime berhemek wî di heqê eşîrên vî welatê me. Bi şiklê şerefnameyê bi menzûmkî nivîsandiye heye. Bi şiklê şerefnameyê bi menzûmkî eşîre û êla û ezbeta li kijan deverê çi heye çi tune ye bes bi dest neketiye. Dîwaneyek wî wenda heye. Ji wê dîwanê tenê heta niha pênc helbest bi dest me ketiye. Me çar heb xistî nava vê pirtûkê, yek jî aniha vay mehek destê min ketiye. Ji ber tu zanin destxetên kurda Sosret hatiyî serê wan. Ji ber tu zanin her qisetek, her hikayetek serkeftinek wê ecîb heye. Her serkeftitinek jî hikayetek wê pir bi zehmet heye. Ji bona serkeftina vê berhemê heta me amade kir gelek zehmetiyê û û zoriyê me kişand. Ew jî ez binî yanî bi tesadufî vê berhemê ji derket ji ber ku te li dereka din te digeriya lê te li kitêbxaneyeka din de dît. Çi ye ew ew mesele? Ji xwe edîtorê me wisa dibêje, hevalê me edîtorê me dibê berhem ji aliyê şêxekî ve hatiye nivîsandin. Şêx Muhiyedînê Ji aliyekî aliyê melayekî ve hatiye îstînsaxkirin, Mela Zeynelabidînê Amidî û ji aliyê feqiyekî ve hatiye dîtin ku Ez ê feqîr bi xwe mim. Edîtorê me vê tabîrê dibêje. Yanî berhemek bi vî hawî. Yanî ez bi xwe li pirtûkxanê bû dema feqetiya xwe de li Batmanê bû ez digeriyam ne li vê digeriyam bi rastî jî. Di wir de wisa pirtûkek biçûk dîwana Şêx Ebdurehmanê Axtepê ev jî di paşiyê de bû. Wisa bi şiklekî mere tişta te dî bêqîmet bike ne ser bala me wisa nivîsandî li wir hiştibûn. Ez rabûm dema feqetiya xwe de min vêya latînze kir min hişt. Min digot belkî kesin lê xwedî derkevin, hinek însanê zana, hinek rewşenbîrê xurt, hinek zanayê me, hinek nivîskarê me lê xwedî derkevin. Bes heta hat sala 2010 jî min dît kesek lê xwedî derneket, min rabû milê xwe hilda û min dest avêt wê min wê amade kir hazir kir. Saeta te xweş. Niha kitêbeka bi rêk û pêk jî hazir e. Ez benî ev te got min helbesteka wî jî beriya mehekî min peyda kiriye? Belê nêzî mehekî nêzî du mehê helbestek wî dijî bi destê me ket bi destxetekî belê ew bi dest me ket. Yanî ew helbestên wî zêdetir wek bêjin awayê tesewufî ne. Ez benî ez. Dixwazim şexsiyeta Şêx Muhiyedîn jî hinek nas bikim. Yanî Şêx Muhiyedîn ji xwe mexlesa wî bi navê Saî bi navê Heqî derbas dibe. Di vê kitêbê xwe de jî hem Saî him Heqî. Misal destpêka wê veke Saîyê zû mîzaca xerîb herçî new ê xwarinê ye pir ecîb. Saî, mexlesa wî bi xwe ye. Mana saî peyvek bi erebî çi ye? Yanî ê se'y û xebatê dike. Ê erûz û kêşeya wezna li hev tîne. Ji xwe mexlesa wî tam li gorî wî ye. Û navekî wî jî, mexlesa wî jî Heqî ye. Heqî, ew bi xwe jî di vê derê de di nêzî çar, pênc ya de bi navê Heqîtiyê tîtiyê derbas dibe. Ez binê ev tiştekî wisa ye mesela di xwe piçûkbûna em bêjin nivîskarê me ya ji alimê me yanî. Xwe naxwazin xwe derxin pêş, ji ber wê awayê jî gelek caran xwe xwe veşartî hiştine. Yanî heta Şêx Muhiyedîn Hênî hewqa veşartî maye ku em nizanin hê mezelê wî li ku der e, em nizanin hê kîja salê hatiye dinyayê. Em nizanin. Berhemên wî yê dinê ka li ku der e. Di çavkanî de jî tune yê. Ê wan çavkaniyê wek Mehmet Uzun be, wek Celadet Elî Bedirxan be, wek Feqî Husên Saxinc be, ê vanê antolojiyê çêkirî, antoliya nivîskara ne li vir, Ne li bakur, ne li başûr, ne li rojhilat, ne rojava, yanî kesî di çavkaniya de behsa viya nekî. Viya bîrek fetisandî, bîrek xeniqandî bû, hat kişifkirin, hat diyarkirin. Dema me amade kir malbata wî gelek cayî digot em spas dikin ji bona te Seyda, te ji bona te vî kalkê me te da naskirin bi dunyayê, bi cîhanê, bi vî xelqî te da naskirin. Ez binê ev çîroka ya ewkê gelek balkêş wisa balam kişande yan çîroka Te peyda kir Şêx Ebdurehmanê Axtepî ku li dawiya kitêba wî de wî çaxê nîzîkê hevdû bûne, hevçaxê hevdû ne. Meriv dikare Belê. yanî meriv kîja ewkê de yanî 1800 e, 1850 ji xwe texmîna çêbûna wî em dibê 1847 45. Anha îhtîmala mezin ku em bi xwe li ser sekinin, li gorî zanebûna xwe, li gorî lêkolîn û teftîşê xwe di wê demê de yî û wefata wî jî ez bawer im nêzî 1890 û tiştek e. Ey tam dikevit sedsala nozdemîn. Hevçaxê ji Ebdurehmanê Axtepîyî bi hev re xwandinên li Mêrdînê jî xwandinin. Ha bi hev re xwandine. Belê, heta, heta gotinek ji Ebdurehmanê Axtepîyî meşhûr di heqê vî zatiyê heye. Dema min lêkolîn kir pê hesiyam. Gelek kes a. Dibê Şêx Ebdurehman gotiye ez bavê şi'rê min lê Şêx Muhyedîn diya şi'rê ye. Allah Allah! Belê. Wisa pesin daye. Heta Şêx Ebdurehmanê Axtepî di cîkî de wiha gotiye, Helbestek ji Rewdetun Neîma min, efwan biborîn, bibexşînin. Helbestek Şêx Muhyedînê Hênî beramberê tevvekê Rewdetun Neîma min jî. Ewqas pesnê wî dayî. Ji xwe ev destxet bi xwe jî bi destxeta Şêx Ebdurehmanê Aqtepî hatiye nivîsandin, Axtepî hatiye nivîsandin. Yanî yanî qîmetbûna û û gewrebûna vê kitêbê em ji kîjan hêlê ve vekê pir in. Ji ber kitêba ewilî behsa mitbexa kurdî dike. Ji ber kitêbek bi destxeta Şêx Ebdurehmanê Axtepî nivîsandiye. Ji ber kitêbek rêyek rêçikek nûh di beşa klasîkê de ilmê beşerî la dînî de vekiriye. Ji ber em zanin cara yekemîn sîmatiye sîmatname bi şiklê mesnewiyê û erûzê û menzûmkî hatiye nivîsandin ev e. Yanî em destê xwe bidin kîjan hêlê, kîjan kevirê Şêx Muhyedîn Mînaka herî xweşik û zelal derdikeve edebiyata klasîk de. Ez benî ev mesela do hemîn xoce bû mêvanê min Hemîn Omer. Em silavê xwe jî di vir de ji wî dişînin gelek însanekî qîmet. Ji min re gote me behsa zatekî dikir go Mala Mûsê Hekarî me behsa wî dikir go ew destxet destxetê ku nivisandiye go zaf dişibe destxeta Mala Mala Mehmûdê Bazîdî ji min re wisa got. Got ji ber wî awayê ez texmîn dikim, wî got, got ez texmîn dikim evê kitêba ku Mala Mûsa em behs dikin, Mala Mehmûdê Bazîdî nivîsandiye. Ez bawer im destxetên yên Şêx Evdirehmanê Axtepî jî kesekî ku li ser wî xebitî be, destxeta wî bivîne ê bêje wela ev destxeta wî ye. Ev wî nivîsandiye. Ez bawer im Mesela destxeta wî jî ku em zanin ku Evdirehman Adaq biqulipîne belê. Li ev ez bawerim wisa? Belê belê na inkî dî biqulipîne inkî din biqulipîne wan wan cê din nexê nexê van cê din van cê din biqulipîne wer belê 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 away kerem. Êdin ji hîn ji wer hîn ji wer hîn ji wer ji wer a ev dere. Belê belê destxeta wan wan wanê paşî ê helbestê bîne. A belê em karin nîşan bidin. Mesela nîşan din niha. Ez bawer im mesela Evdirehman Adaq Profesor Doktor Evdirehman Adaq ser Evdirehmanê Axtepî ku gelek xebitiye xebatê wî jî gelekî mezin hene. Ji bîr neke divê vê em Axtepiyê jî bikin Axtepî em vê rast bikin vê peyvê. Çimkî peyv orjînala peyvê di arşîva de di belgeyan tev ax e ne aq e. Belê kerem ke. Axtepî. Belê ax belê. Axtepî. Belê. Ev jî em dikarin bêjin destxeta Axtepî ye. Axtepiyan bine hubr gelek ciya hubr jî bela wela bî bala xwe bidê nayê xwendin jî heta çend peyvê wê me nexwand. Heta anha destxetek wê dijî destê me ket. Ya. A vê berhemê. Wa yeka dijî heye. Destxetek piştî anha destê me ket. Wextê me re ji xwe bikim meraq, wextê van enstîtuya van nivîskar xwe meraq, destxeta Mela Muhemedê Dêrîşî. Belê. Bes ew destxet kêm e. Ne li gorî vê ya aqwa zêde ye. Pir kêm e. Mela Muhemedê Dêrîşî. Heman ew ke, naverok heman tişt e. Naverok eynî heman tişt e, wêya kêm e. Wêya çend rûpelê wê zêdetir jî kêm e. Tu dixwazî tu wêya bidî min ez te çend helbestê wê jî ez dikarim ji wir de tu bixwazî ez te bixwînim. Mesela ji bona ku dixwazî eger em hinkî wisa bi şiklê. Got bi menzûmkî em bixwînin. Yanî ev kitêb behsa wê. Tu behsê ji patî le ê qenc bike bi çi tê te xwarin zebanî veke. Edebiyatê binere. Digel rûnê teze we tora qapaq bi zehter welê qenc tenik be jî çak. Zehter cehter e. Eger bê te pehtin bi sêlê bi xwe we ger bi firinê ye esla me xwe. Tê fêmê ne wisa? Hinek tê fêmkirinê. Gelek na gel belê. Hevîre hevîre hevî tu guh dêre vê bendê min ey emîr. Wisa dirijîne. Navê xwarina. Xwarinê bi çi şiklî tê xwarin. Şiklê çêj û te'ma wan û cureyê wan. Heta ev kitêb babetê wê hene yanî behsa xamûra, behsa şêraniyan, behsa goşt, behsa tirşiyan, behsa ez te bêjim behsa pincar û giyan wisa beş bi beş nivîsandiye. Beş bi beş. Heta xwarinên padîşahan, xwarinên mîran, xwarinên began, ê gundiyan, ê feqîran yanî wisa mere zani Seydayê Şêx Muhyedîn tenê ne însanekî li medreseyê sekinî ye û tenê li ser feqiya û xwendinê û li ser tesewufê. Ji xwe eynî Seydayê Şêx Muhyedîn ji xwe birakî wî meşhûr e Şêx Me'rûf heye, lawê Şêx Mehedû jî. Ji xwe Şêx Me'rûf postnişînê bavê xwe Şêx Ehmedê Karazî dest xelîfetiyê û terîqetê kiriye, lê Mela Muhyedîn destê xwe avêtiye berhema zêrîn edebiyat rijandiye. Seydayê mesela Te goya xwarina mîran ya padîşahan Belê. ya began. Belê. Mesela ew kîja xwarina nizam hinek bala temaşevanan jî qene bikişîne. Mesela yek jê, mesela yek jê way min not min win dikir a min dîpino nîşane dayî. Çira behsê nakî ji tawûq göksî bi xwe o jê me de tu qet kesî. Eve xwarina paşan mîr û temam di bajêr de meşhûrê ehlê kîram. Tavuk göğsü. Belê belê. Tabî di be serdema Osmaniya de hatî nivîsandin. Heta birayê min ê ezîz gelek ji xwe nêzî 140 xwarin di vir de heye. Beytê wê 186 beyt in. Bi şiklê mesnewiyê yê. Bi nêzî 140 xwarî te nivîsandin. Di wir de dema Osmaniya hatî nivîsandin tu bibêjî nebêjî Seydayê Şêx Mihyedîn di bin tesîra Melce'ut-Tebaxîna Osmanî de jî maye. Ew ji ser xwarinê ye ez bawerim. Melce'ut-Tebaxîn kitêba tirkî a yekem hat. Melce'ut-Tebaxîn bi tirkî Aşçıların Sığınağı yanî Sitargeha Aşpêjan. Belê. Mehmet Kamî nivîsandiye di sala 1844 a di navbera 40 salî de ew kitêb ew kitêb neh cara tê çapkirin. Ew kitêb û ev kitêb di eynî demê de hatî nivîsandin. Seydayê Şêx Mihyedîn em baş zanin di bin bandora wî de mayî çunkî gelek xwe Melce û Tebaxîn jî ji arşîva meclîsê min derxist min xwand bi alfabeya erebî. Min lê nerî subhanla nêzî neh deh xwarinê ya ku di wê de heyî eyn Seydayê Şêx Mihyedîn bi xwe jî behsa wan kiriye. Em di vir de çi dizanin? Bila temaşevan vê zanibin. Du berhem, du alim. Di eynî demê de bijîn û di eynî demê de li ser eynî mijarê kitêb binivîsînin. Çima kitêba yekî derdikeve pêş? Deh cild, deh cara çap dibe. Neh cara çap dibe. Heta heta piştî wî çend nivîskarê di din henin li Ewropê bi îngilîzî werdigerînin. Û çima ev berhema bi qîmet a yekem a beşerî çima ew ê wenda bi veşartî bi heta sala 2012 13. Evana pirs in divê em li van tişta hişyar bibin. Em bala xwe bidin sen van qîmetên me wiha gowendan in. Her wiha ez di vir de gelekî spasdariya koordînatör jî dikim Kek Mistefa ji ber cara ewilî me ev kitêb amade kir me hazir kir di bernameyê de camêr yek bi yek li vê kitêbê xwedî derket. Gelekî jî kêfxweşiya xwe anî ziman û gelekî jî piştgirî da me ji bona ku ev kitêb bê naskirin. Ji xwe got Seyda em berhemên wisa dixwazin. Belê. Ez benî te bas kir te got te pirsek pirsê te got yanî divê em bifikirin hinek em vê pirsê ji xwe jî bikin. Çima qîmeta vê yekê heta 300 sal 400 sal piştê vê yekê tê tê zanîn em hêja heya me ji vê kitêbê heye. Tabî bêxwediyeka Em bêjin bêxwedîtiyeka ya kurdî û nivîskarên kurdî û çapxaneya kurdî û ya jî em bêjin kitêbên yên kurdî jî bêguman ev yek jî heye. Tabî dema Osmaniyan de nivîskar jî meriv dikare derxe pêş nivîskarên yên qewî hene, yên bilind hene, yên nav û deng hene. Meriv dikare gelek mesele lê. Wek bêjin bingeha ya pirsê jî bersiva wê jî ji xwe diyar e. Ya rast ez bawer dikim mesele ku bive xwarin di nava wek bêjin civata me kurdan de em gelekî ji xwarinê jî hez dikin. Mesela li Herêma Kurdistan Iraq wextê ku tu diçî yanî ji mitfeqên ecêb ecêb yên ereban yên kurdan yên ewkan gelek heta metfeqê me jî yên li malê me de jî gelek xwarinên nav û deng hene yanî. Belê. Yanî em hez jê dikin em qîmet aslında didin. Lê ev qîmeta ku bi sedsalan e dayê Şêx Mihemedîn Hînî. 150 sal dikare bêje hatî nivîsandin. 150 sal e Net hatî nivîsandin. Ku vê qîmetê dayê. Nizanim gelo tarîfên wî ê wê hingê û yê ana şêwaza wî xwarinê mesela yek yê mîra yê began tavuk göğsü yanî em bêjin singa mirîşkê. Belê her wisa gulaş jî dibêje. Ha gulaş jî. Belê belê emsa gulaş jî emsa wê. Gulaş ya şîrîn e şîrana ye. Bi ser çavê min ra tu hatî gulac ewe xwarina padîşahanê tac. Rast e, bi rastî jî ew şêraniya ku em di rojiyê dixwin, ji xwe ev xwarin xwarina padîşaha ye. Yanî aniha. Xwarina min belê. Yanî aniha xwarina ku em qîma xwe pê naynin ya rast beriya 150 salî ya padîşaha. A padîşahê bî. Yanî mêrik wisa bi zimanekî edîbî, belaxetî, fesahetî rijandî heta gelek xwarinê wisa mecbîr kirine. Heta hinek tarîfê wisa xwarina her wekê te pêşiya bernameyê te kerem kir te got em tiştê modern te dî kitêbên modern heye. Kitêbên modern derheqê xwarina gelek henin. Ez bawer im gelek çend hebê Tirk jî li ser xwarinên ê şerqê ku nivîsandî heye. Ama bes qet behsa vê nehatî kirin. Mesela yek jê gastrologek ez ji bîr nakim dema kitêb çêkiribû gastrolog li Diyarbekirê navî îcab nake camêr wextê ev kitêb xwandibû got seyda ez vê kitêbê bi şev û ro dixwînim. Û bi xwe jî bi karê xwarina eleqedar e. Got çima? Got mesela di vir de tiştekî bala min dikişîne. Peqlawa. Mesela heta ana me tarîfa peqlawê bi hawakî di got Şêx Mihyedîn rêbazek nuh ji vê xwarinê tîne, ji vê pêşgehê tîne. Çi gotiye? Mesela her herçî cinsê xamûr, îşîke, beyan, ji rê ve li ser min ne bi da nihan. Tiştê xamûr beyan bike bira li ser min veşartî nemîne. Bizan peqlawa tê te xwarin bira. Digel badem û rûn û hinguv çira. Ku mesela seyda heta niha me qet bi hinguv me nizanibû. Ku me qet nizanibû yanî temam. Yanî got tedî yanî temam heta aniha em ê bêje. Bi şîr çêdibe. Bi şîr çêdibe yanî gelek van xwarinê wisa bi vî şiklî welê qet me vî hawî nivîsa. Hetanî welê cuz dîlîmî me xwe ey xerîb çiqas wî çiqas wî heye şuhretek pir ecîb. Te xwar dibê di dîlimekî me xwe gelekî jî hingî şuhretek wî ecêb e hingî meşhûr e xwarinek vê xwarinê baş bixwe û vê xwarinê jî gelekî bixwe. Mesela di vir de dema amadekirina kitêbê de tiştekî em rast hatin. Em rastî gelek astengiya dike kek zane. Di çapê de jî bawer im trajediyek wî heye ji bo çapa kitêbê jî. Çi ye ew? Ya ew jî ew ez Mezin e ya, dirêj ji xwe e. ew çap ew ji bona çapa kitêbê bi xwe jî ew kari bibe filîmek. Ji ber kitêb amade bû, ew ê biça çapê, vegerandin, vegerandin, bibû mani, astengî jê dexistin hinek, werhasil ew jî heye. Bes di wê de Hesen, ez ê beytekê bixwînim ka tu çi ji vê beytê fehm dikî û ez ê gorî ez ê bibêjim. Hesen kêv jî pak e, welêkîn neçar, wiha reng subûr e, kîbarê kibar. Ez du peyva Hesen kêv ketim. Hesen kêv, kêv. Gelo min got dibe ev Hesengêv xwarinek aîdî Heskîfê be. Bes ez nizanim jî edîtorê me jî, ê mîzanpaj jî, rêveberî jî ketin lêkolînê rast e. Me ji gelê Eskîfê pirsî me fehm kir got rast e berê borekek bi şiklê navê boreka Eskîfiyan heye. Ha borek heye? Belê be belê şiklê yanî îro ça me bê borekin li vê li bajarê me li welatê me borekê ku derê meşhûr e. Naxwe 150 sal berê borekek bi navê boreka Eskîfê meşhûr e. Hesen Kêf jî. Hesen Kêf ew bi xwe behs dike. Her wiha încazê Mêrdînê behs dike. Her wiha penîrê Qerejdaxê. Her wiha behsa Qelîsêla Koçera. Her wiha behsa Yoxê. Mesela neqereta vê kitêbê ev e, neqereta wê. Penîrê Qerejdaxê nanê genim digel ze beşê çem benim dir benim. Zebeşê zebeşê çem. Zebeşê Diyarbekirê belê. Ev mijar ev e ji xwe. Zebeşê Diyarbekir çima meşhûr e? Ji ber ji ber berê li ber çemê Şetê Dîclê ditanî meşhûr bûn. Lewma Seydayê Şêx Muhyeddîn ew bi xwe jî anî ziman ji bîr nekirî. Mala Birhan, yanî alim me got şêx e, me got seydayek e, di alê tesewufî de jî helbestên wî hene, dîwana wî heye. Wenda ye. Wenda ye yanî. Yanî em dikarin em zanin ji xeynê vê berhemên wî hene, kitêbên wî hene, nivîsên wî hene. Ya. Çima mala Şêx Mihyedîn li ser vê mijarê disekine? Yanî têdî ana mesana wek tu nivîskarek yana tu bi xwe bifikire yani vê pirsê tu ji xwe bike bêje ya zana ez çi binivîsînim vê heyamê de bira bivîne ji nifşa dû min re. Dû min re. Belê. Yanî xwarin ti carî qeywend nadibe her tim xwarin heye. Ez karim pirsa ve bersiva ve bidim rast e. Çi ez benê yani çima Yani ez ê li gorî ji xwe Seyda ji xwe wefat kir em nika jê pirsin ji cenabî wî em ê wê te jin pirsî. Yani ez bi xwe ez ê li dû berhemê wisa kevim. Şexsê min yani fikra min lezet zewqek min î wiha heye. Berhemên ji xwe ez zanim ku ji ji miletê me re xelqê me re lazim in. Û di wî warî de valahî heye, valahî heye, kesî dest navê. Tu zanî her tim însan her kes dixwaze dest bavêjin tiştên nadir. Û ku ez zanim nifşên li dû min wextê werin, wextê ya û bê em ê dest bavêjin mijara tibê. Ew ê kes nê wisa wê hebin. Ha bira way zanibe çavkaniyek wan heye. Ya em ê dest bavêjin mitbexê. Mitbexa kurdî bira zanibe çavkaniyek wan heye. Çavkaniyek wan heye. Ya jî bê em ê dest bavêjin cur bi cur beşên din. Yanî bira qe bi zanibin çunkî vana zane tev çandek me ye. Vana tev kultur e. Vana tev hunur e. Tu gel, tu milet, tu cografya, tu şexs bê xwarin najî. Yanî tiştnê zerûrî ye her rojane ye ne wisa. Yanî di mala her kesî de ew mitbexek hebe. Îdî tu bê mitbex, tu bê pêşgeh ez wêya nizanim te dî. Mitbex li ber peyva wê tebax, tebx ji pijandinê ji peyva erebî tê. Mitfax jî ez bawer im koka peyvê ji ewropiya tên. Ez bawer im a herî xweş mere bê pêşgeh. Yanî cihê pijandinê wisa. Pêşgeha kurdî. Yanî pêşgeha kurdî jî bala mere dikişîne. Çunkî her miletî li gorî xwe, her miletî li gorî xwe pêşgeha xwe nivîsandiye. Yanî her wekî arşîvek çêkirî Her wekî ansîklopediyek çêkirî, ev ya jî dibe ansîklopediya pêşgeha kurdî. Yanî hinek xwarinê wê çaxê hatine pir di rewacê de bûye, pir meşhûr bûye îro tune ye. Îro hinek xwarin. Heye ez bên yanî pisporiya te jî wê çaxê divê hebe ku tu binivîsînî. Ji ber em mela nin, em bi belê ji xwe qismê mela. Digerin yanî ciya jî dibînin. Qismê mela ji xwarinê hez dikin.